Berberekî Rojavayê Kurdistan li Almanya bi awayekî cuda û balkêş pora xelkê çêdike û nê niha bibînin. Navê wî Xelîl Silêman e, bi xwe xelkê Til Temir e. Ji sala 2004 dan ve li Almanya dimîne. Ew di çêkirina por de agir bi kar tîne. Xelîl piştî ku porê çêdike, agir bi kar tîne da ku porê pê rast bike, rengekî nû bide por. Xelîl ji Rûdawê re dibêje, ciwanên Almanî jî bi stayla wî gelekî kêfxweş in. Hin ciwan ji bajarên dûr ji bo bikaranîna agir di çêkirina porên xwe de seredana salona wî dikin. Niha Xelîl Silêman berber ji Hanoverê mêvanê me ye. Ke Xelîl ev dema te baş be. Bi rastî jî awayekî gelekî cuda û balkêş e ku tu bi kar tîne. Çima te ev stayl hilbijartiye di karê xwe de? Bi rastî jî kewno ke em miletê Kurd em gelek ji me li Ewropa em penaber in û gelek her insanekî rengekî karê xwe dimêzîne dixwaze tiştî nû derxê. Lê li Ewropa mesela berberiyê giş mekîneyê û meqesê û giş nêzîkê hev tê fikir. Me ev fikiranê dixist şeş heyv me tecarib çêkirin nû por neşewitê ev çermê ê serî neşewitê tatilê ne ji ber ku tişkî şaştî çêv dikan tê girtin dikana dewletê dê dikan tê girtin hebs tê dê jî. Me hinek tecarib çêkirin em gihaştin piştî şeş heyva me dest pê kir me ji Elman ar çêkir me ji gelek ar çêkir. Bi rastî jî ez dibêjim yanî me merhela xweş derbas kir gelekî xweş bû. Baş e ma yanî ne metirsî ye ne xeter e ku wisa agir nêzîkî por be yan çerm be. Ew madeya ku tu bi kar tînî çi ye? Ew made bi rastî jî ew du melhem in. Me tecarib ser çêkirî min ser ayeke cara ewil careke mîn min ser tiliya xwe çêkirim. Merem tê da min çêmax davêtê min nêzîkî tanî tadil çermê destên wan nedikir hêdî hêdî Min tecrûbeyek din ser por çêkirin û por neşewite û me ev krêmana xelitandin bi hev re û me por kir û me kolonya berda ser û me agir pê xist. Fêda vî agirî û van krêman ji bo por çi ye? Fêda wê heye? Ew porê ku por sibil dike, por sibil dike. Yani rast dike. Por li hev geriya e rast dike, sibil dike. Heta sê heyva, heta şeş heyva por Xweş sibil dibî dikarib destê xwe jî têx nav bişkîne wilo xweş derdikeve gelekî yanî. Û lem'ak xweş jî dipor jî rastî jî. Baş tu dibêjî Almanî jî têne cem te. Ewên ku têne cem te çi dibêjin li ser karê te? Bi rastî dibê me li Ewropa tiştî wilo nedîtî ji ber ku li Ewropa gelekî zehmetê şaştîkê dikan tê girtin hebs 5 sal heta 10 sala tê de ser insanekî tade lê bikin min jêr got em Ke Kurd li vê deran em hatine vî welatê em karekî nû pêş milet dikin û em zanin em çi karî dikin em yanî em zanin em çi li xwe pêş xin. Gelekî kêfxweş bûn, gelek jê yanî dîtin. Bi rastî jî ez gelekî acêmayî mam û wilo miştiriyê min zêde bû. An ez ber berbera yanî bi rastî ez dixwazim berbera berberî nûh bînim. Şixul baş bûye û gelek yanî bajarê me dikaribê 90,000 e. Baş. Yanî baş e serê sedî ez karim ji te bêm 95 miştiriyê min giş Alman in. Giş Alman 95. Em her hêviya serkeftinê ji te re dixwazin. Gelekî spas bo te ku tu mêvanê me bûyî Xelîl Sêman. Berber ji Hanoverê tu li gel me bûyî. Zor spas.